Cîgeha nakokiyan bi gewdeheke ciwan û lihevhatî û bi dileke girs û jêhatî, evîn weke mizgîniyekê ji min re şand. Xwe meyl da, ronahî bi xwe re bir û gerand. Ahînek da, bi maçên germ lehî baran, şûn wareke, buxçeyeke, awirin wê stûnên tîrêjê ne, viyana nêrgiz û sosinan e. Keziyên wê yên zer tavika deryayê ye, bo min welatek e. Sirûda avê ye, hebên çîvîkan e, kuxika heyvê ye, pêlên arandinê ye, zimînên sirûdan e. Hemû gul jê destpê bûn, beybûna agirî, nesrîna çiyayî, ji şahiyê û xemgîniyê re xelekek e. Ser zemîna laşê wê nakokiyên rengan bi yek bûn. Reş bi spîbûnê re zewicî, ronahî bi tariyê re xwe teqand û hebûn bi nebûnê re bi yek werîsê xwe gerand. Reşbînî bi geşbînî re xwe afirand. Baran bi teniyê re xwe guhêrand. Lê ji derveyî wê xwîn diherike û digirî û evîn jî li zarokên xwe digere di ezmaneke tev mij û tarî.